Ayşûkê û Tilmercan, Temzerê û Şadeleylan, digel hespê Begzade, kiç destmala destî bade. Bîneran xweşhal im ku dîsan di mêvana malê te bim ji bo pêşkêşkirina xelekeka nî ya programê Serçemk. Ji bilî ku di nava vê programê de em fêrî dîlanên resenên devera Behdînan bîn, gelek birgên cûra û cûr jî di nav de hene ku harîkariya me diket zîtinî şewe em fêr bîn. Her dîsan pêzanînên giring jî sebaret dîlan û govend û rewişt û tîtalên civakê xwe dê zanîn. Ax dê babo, me şer e li ser dola Dolmeriya. Şereke giran qewmiya li ser dola Dolmeriya. Li ser bêderê û ax birawo. Ax leminê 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 hay leminê hay leminê oy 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 ax dê bo me şere Sedullah Dolmeniya oy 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 oy. Aleminê şerekê giranê qewm dol Sedullah Dolmeniya bravo ser bêdera Êleka girana qewm dol Sedullah Dolmeniya bravo dîsalê ser bêdera Oy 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 oy. Dewrana sibînê dewrana me nebû. Dewrana êvarî dewrana min bû. Dewrana sibînê dewrana babê Ebdulkerîm bû. Bîneran ev peyve çend can û dixweş in. Her dîsan jî bi rêka evan peyvan çendîn çîrok û navên dîlanên kurdî hatîne parastin. Hunermendê millî Mihemed Emîn Reşaveyî yek ji dengbêjên kurd e ku xizmeteka berçav di buwarê stranên kurdî de hebûye. Hêviya tenduristiyeka baş û saxlemiyeka baş her wasa berdewambûnê bûyî dixwazî. Û nûke jî ji bo berhevkirina cestekê baş em û hîn digel tîma programê Serçemk parça êkêş rahênana duê da pêk ve bibînîn. Rast. Rahênana du rahênaneka qurs e. Çimkî ji gelek cûrê livîna pêk ditin û ev livîne jî tarîkar in ku hemî masûlkên leşê mirovî beşdariyê di evê rahênanê de bikin. Mil beşdariyê dikin masûlka mezin a piştê pişikdariyê di evê rahênanê de dikin her wisa masûlkê di mezin ê pêya û gelek masûlkên dî pişikdariyê di evê rahênanê de dikin. Çep. Rast çep. Rast çep. Çep rast. Em ji ewilî ka rahênana xwe bi silavê dest pê dikeyn. Bo ew kes li beramberî me rahênan bîtin em ji ewilî ka silavê bo ê dikeyn û silava duyê jî em dikeyn bo taymekî dabişên 5 deqeka 10 deqeka bêhna xwe vedeyn dabişên şolekî dî bikin wekî Temrîna du bît ya sê bît ya çar bît piştî gem çîna birkî dît hunerî. Hat. Çep. Rast. Rahênana du bo min gelek xweş e. Ji ber hindê jî sê cure di livîna taybet in yanî ez hejê dikim. Ya yekê eger destêrî bit wisa ye mila dilerzînin ez gelek hej vê cure rahênanê dikim. Ya duyê jî rabûna rêniştine û zivrane. Ev her sê tişte def min giring in çimkî ez wisa tê digem heger mirovî fêr bî dibîte semakarekê zîrek an wekî em kurdî dibêjin dawetkerekê zîrek pêdiya van livîna baş bizanîtin. Rastî min zehmeteka zor bir heta meselen gel ritmî milê xwe bilivlivînim, gel ritmî rabûm û rînim, gel ritmî xwe bizivirînim. Tiştekî bi zehmet bû bes elhamdulillah vê gavê gelek baş e û ez hez jî dikim. Du cara. Seb. Hat. Hat. Dumahî. Bîneran, wek ya diyar ev rahênaneya giran bû lê çi pê nevêtin. Pêdiviya bi şêweyekî berdewam em vê rahênanê bikeyn da ku bi şêyên dirist ev ê rahênanê encam bideyn. Pêviya wê çendê ev rahênanên evro bi dilê hewe bin û em mifayek jê werdigirt bîtin. Min jî biryar daye ez vê rahênanê bikim. Bîneran, devera Dêrelûkê devereke zengîn e bi kultûrî. Her wesa berniyas e bi dîlan û govenda û xelkekî gelekî dehwatî heye. Çi jin bîtin, çi zelam. Di em û hîn nûke digel tîma vekolerên programê Serçeng û dîdarekê digel çendîn kesayetiyên gundê Reşeveyê li devera Dêrelûkê bikeyn û bizanîn di evroke de bû me di çi dîlan de ne niyasîn gel me de bibînin. xêr hatin ser çavan. Spas. Hûn jî bi xêr hatin ser çavan. Dîlanê hewe bo çep çin yan bo rast çin û egerê di wê çi ne? Menteqa me bo rexê çepê çin. Egerê serekî bêjîn yanî keltûr e. Keltûrê her deverekê yê cuda ye digel devero dî. Dîlanê hingî berhindê xelkê tatê yanî te berê xwe dabayê wekî gundê Reşavadê bêjîn bîra me şeş bîk û şeş zava pêk ve dawet kir. Yek di wext de, yek taybet. Yek roj de, yek şev de, yek dawet bijî. Jinka cuda, mêrka cuda dikir. Çend gundên nihêliye hene, hemî tanne ser dawetê û digel ev gundê di berojî wekî Çelkî û Hesinbekira û Dêrelûkê û heta Spîndarê yanî ev gunde hemî gazit kirine ser dawetê hêtûtî yanî Bijil nihêlî ha nihêlî jî hemî çend gund in de 12 gundek in hemî gazit kirine ser dawetê. Vêca eva mirova hemî serban jî dawet kirin. Çimkî dawetê dwa yê terhet bûn. Heta zerer banin nedikeftin xaniyên nîk me hemî sê tebeq bûn bes wextê dawet ser dikirin yanî tu te şiûr wêrê nedikir ev xaniye dê zerer gehîtê. Vê govê heker vê meydanê dawetê bikin bawer bike Yanî dê vêre erdi pê kole. Xelkê gund mişkî nebî çimkî xelkê gund horîkoriya êk û du dikir. Hemî mala zad çê dikir do bene saboneke meselen bû mêvana û bû xelkê jî duwêrê dixwe. Yodî wextê ev xelke gaza dikir jî mal hebûn cih hebûn lê rûn nexwirê. Meselen hingî zava şeva ewilî dev me nedibireve. Erê. Dev bireve. Şeva ewilî di wextê bûyk vediguhost, bûy do çîte mala zava, zava do çîte mala bira zava. Wê şevê heta spêdên mala bûykê û mala bira zava dawet bûn û û serkê zava bûn û norîng bûn. Roja paştir jin da zava bene ser şûyê. Bene ser şûyê Wextê tîno ser şûyê û gudê gera zava. Gera zava jî ya meşhûr e yanî hindî dawatî hebûn. Taban hemî kes hemî naçine dawatê hindekî westayî ne ewê dî ne bêhna xwe dem bes gel ku zava îno ser şûyê îno dê bene dawatê hemî dê Demê zava bire ser şûyê straneke taybet hebî pê ve hat ba gotin. Dibê zava bene ser şûyê nalê hey nalê Zava bene ser şûyê bîkê hey jalê. Zava bene ser şûyê nalê hey nalê Zava bene ser şûyê bîkê hey jalê. Lê breşînin nêmohê nalê hey nalê Lê breşînin nêmohê bîkê hey jalê. Lê breşînin nîmoyê nalê hey nalê Lê breşînin nîmoyê bîkê hey jalê. Dîsa wextê biçine dûbîkê re Wextê biçine dûbîkê re dibêt em hatî Bîne derê le xanî xanîkê baba Kêşne derê le xanî em çûn mal yava. Bîne derê le xanî mal kûkêt baba Kêşne derê le xanî em çûn mal yava. Sêya kehn û le canî mal kûkêt baba Sêya kehn û le canî em çûn mal yava. Sêya kehn û le canî mal kûkêt baba Sêya kehn û le canî em çûn mal yava. Em dê rabîn em dê rabîn şimka danin em dê rabîn. Em dê rabîn em dê rabîn şimka danin em dê rabîn. Em dê rabîn sibeh zû ye şimka danin em dê rabîn. Em dê rabîn sibeh zû ye şimka danin em dê rabîn. Befirkê girtin kêrî ye şimka danin em dê rabîn. Befirkê girtin kêrî ye şimka danin em dê rabîn. Me tawafa sîngê spî ye şimka danin em dê rabîn. Me tawafa sîngê spî ye şimka danin em dê rabîn. Ev e me bîka xwe rakir û dê bi rê kevîn çûn bî gund çûn. Wextê dê hê bû bereve wî dê dê vêje famûkê dibêjin dibêne. Hay hatin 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 famûkê mêvan hatin. Hay hatin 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 famûkê mêvan hatin. Ser serê famê hatin famûkê mêvan hatin. Ser serê famê hatin famûkê mêvan hatin. Famûka eyş û zîna famûkê mêvan hatin. Famûka eyş û zîna famûkê mêvan hatin. Gêrana dîlanê de êkî hey serê alayê digirît û dîlanê hemiyê dikêşîtin. Ew em bêjînê serçemkî. Serçem. Serçemkî yê hey, berçemkî hey. Hinday bêjine ew ê serçemkî, berçemkî. Em wano bêjîn. Em bêjin ew ê serçemkî dikêşît ew serçemkî. Ew çovê we çovê we heke lê bîtin weno ke rêzo dawatê weno ke tê biçît. Tu şê navê wan daweta dibêjî, wan dîlana bêjî ev ê def hewat gundî tane kirin rişave. Daweta milonê tata kirin ya rehet e. Yo hêdî ye û du new'ên milonê yê ku hêdî ye ê jî hey me digotê siyorkî. Siyorkî di milê xwe pêy venin û û hêl dawet be tête kirin. Ew milonê wî poşî ewê dî tota kirin, gulşênî tota kirin. Û novçelî jî tota kirin. Novçelî jî yew meşhûr e, ew jî tota kirin. Belê. Taban Şêxonî jî dowata ku yanî yo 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 bi zewq e û yo meşhûr e Şêxonî jî tota kirin. Bêriyûk me hebû. Bêriyûkê jî tota kirin. Bêriyûkê jî îhtîmala hemî hemî kes neşên bêriyûkê bikin û nezanin bêriyûkê bikin. Temzere tota kirin. Bûkê Dalolê tota kirin. Meselen dowatî dê dê hên ser bonekê dê zodixûn. A ku xiloz bûn dê dowatê girê den. Gozit girê do bênê ho reşû. Ho reşû do duyê dî co bêrê de do bênê con le bê. Ew jî yo hêdî ye yo yo milonê ye. Kerekî hefzilon kerekî melo. Kerekî meloyê şîne cehşikî meloyê şîne. Evê dowatê be tota kirin dowat ke me digotê dowato rêviyo. Dowato rêviyo du ferîqe bûn. Ferîqey do ferîqey duêrê do dowatê ke eve do hên do bin destê diwan ro. Do bin destê do hemî do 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 darbonon çi nereqê dî yê dî do dest pê ken. Do gozikê nêw do şnî ce ew jî wekî wan. Hevrikî bû. Eve jî hevrikî bû tê do. Yo di jî bosu hebû herê bosu jî hebû ew jî ew jî du ferîqe bûn. Du ferîqe bûn ew jî çûne nav û pişt û pişt sîng û sî çûn pişt û pişt to neve. Em bêjinê bêlotî vê govê dibênê şomîronê. Şomîron. He şomîron hebû bêlotî hebû bênê şomîronê. Bêjo taban eve jî ya rehet e dowata ku rehet e. Eşên bende ku ê ku wê meselen yê ku eşên bêjme te nehol negotin nehol negotin. Bêjne bêriya dabçîne deştê ber bêriya rabên dabçîne deştê. Bêjne bêriya dabçîne deştê ber bêriya rabên dabçîne deştê. Şîr meşka giran e ya kevtke piştê Baskê babê te talan gehiştê. Belê doktor Ebru Kamîl vêro amade bûyn da fêrî dîlana bîkê delalê bîn bica em hez keyn tu pitir nîşa me bidey ka ka ser çi selîqe û çi ritim tê te kirin. Ez dê ser çemkê dîlanê pêşkêşî te kem û ez hez dikem tu me fêr ke ka. Xwedê nê ser çemkê lazim e êkî piçekê sivik bî de giran bi ser çemkê. Bes dê nîşa me de doktorê berêz. Vîkê delalê rabe xwe kar ke delalê bûkê rabe xwe kar ke. La xwe girê de qedrê xwe da ke zava delale xurtekî pake. Zava delale xurtekî pake zava delale xurtekî pake. Bûkê delalê bûka Kurdanê delalê bûkê Bûka Kurdanê Bûkê delalê Bûka Kurdanî delalê Bûkê Bûka Kurdanî Namûka nava werzanê Şemamûka nava werzanê Şemamûka nava werzanî Şemamûka nava werzanî Xwedê tu rew Şalawanî Xwedê tu rew Şalawanî Xwedê tu rew Şalawanî Xwedê tu rew Şalawanî Bûkê delalê xwe negirîne delalê bûkê xwe negirîne Bûkê delalê xwe negirîne delalê bûkê xwe negirîne Hemîş te ra Xwetînem hemîş te ra xwezgînînem hemîş te ra xilmetînem hemîş te ra dawetînem. Bîkê Delalê yek ji dîlanên navdarên me Kurdan e. Dîlaneka gelek can e. Lê ez tê baweriyê de me ku gelek kes hene ev ê dîlanê nizanin, yek ji wan jî ez bi xwe me. Û tiştê ciwan ew e ku navê evê dîlanê û strana wê êk nav e, ew jî Bîkê Delal e. Xweşbextane ev rûke bi rêka tîma vekulerin programê Serçem dê fêrî evê dîlanê bîn bi şêwazê wê resin. Nûke jî ji hewa dixwazim gel destqutanên hewayê gerim xêratina tîma vekulerin programê Serçem keyin bila bihêne studyoyê. Dem baş. Kerem kin. Dem baş. Dem baş. Gelek xêratin serçava gelek xêratin. Hêvîdarin baş bin. Baş in. Hêvîdarên tu jî geleka baş bî. Ev care ha çi bûme îna ye. We diyar e tiştekê biçîk e çikên padê wê serçemê jorê fişiya ne wekî her care. Belkî dê bînin hûsayê biçîk e bes heger em vekin nav da îhtîmala tiştekê gelekî biha giran e di nav Kurda de. Bila vê carê vekin nayê xema hewe bît. Bila madem te navê bibînî em dê bes min divê bibînim. Bes bo bînera deyne diyar kirin bila bo te jî mifacee bî. Bila bîner berî te bibîne. Baş. Te gotiye biçîk e belê mêrxas ava bi kar tînin ha. Bele. Padakê spî. Te zanî navê? Lewendî. Wekî lewendiyet min. Eve lewendî ne? Eve eve jî her di kevin de hatiye bikarînan. Eve jî yek ji parçên cilûbergên kevn e. Eve jî yek ji parçên cilûbergên kurdî ye û eve zelam bi kar tînin. Jinan jî tên nûke nimûne te. Nûke bi karînana vê ya çawa ye? Karînana vê. Eve jî gelek cûra pê têne bi karînan. Eger yek ji wan vî şêwe ye zelam ku bi kar tînin ev ê bend bû bin ev ê serî de. Heger ez xwerî bikem tê baştir bîtin. Belê. Erê ev ê jî di ser de tînin. Ev e êkî ji wan şêwe ye ku heger tu bizdat jî yanî bi taybet jî biçî dîlanekê bikeyî ji wan dîlanê ev ê ku em bêjînê di giran ev ê di hosa Rast e. Ev lewendiya hosayê vekirî bîtin caniyeka geleka can dide te wê dîlanê. Yanî eva lewendiya dîlana xwe ya taybet nîne bo hemî dîlana dirist e bikar. Hemî dîlana tête bikarînan bes ew dîlanê di nerm heger lewendiya vekirî bîtin gelek cantir tête pêş û hin cara jî dibîte destmala serçemkî jî. Wisa tête girtin û li ser çemkî wisa tête hejandin. Rast e. Hin cara ev dîlanê di me dijê têne ker tu nimûne mesela dê çî dîlana çoxoy key dê li vêrê girê den ha segê dê çi jan diyar ketine. Rast e. Rast e. Û hin cara zalam yenî ne ku bo dîlana bo pêkirina zandê xwe jî tête bi karînan bi vî şêweyî. Û heke yek hosa girê detin û wek ku dibêjin pişte piyasekê dibêjin we heye lawende. Lawende. Mirovekê can e mafê. Gelek baş e. Dişê piçek pitir seboret evê axivî navê wê her yek nave lawendî ye. Navê wê lawendî ye. Lawendî wekî Sêdê Wead gotî pitir bi vê cihê destî tête girêdan. Bes em nabêjin bes bo dîlana tinê tête bikarînan belku hemî mirovên Kurd Heş van lewenda kiriye taybet evê cil û bergên kurdî dikene ev cil û bergê kurdiyê resen ne wekî vê give mesela xake li ber ne bergî za bijîn şer û şebek û pitiriya wana jî mirovên heger Yani li ser evana nakene destê xwe. Kenê bes pitir yê dirist ser şel û şebka ne em dibêjinê bergîs û pitir ev mirovê navdar Heke vê govê jî tu bibînî ewana ev lewendiyek yê li destî. Lê ew jî bo hindê zivrî te ve ne ku bes lewendî bo wan tenê ya fere belku bo hem mirovê normal jî hem ya hejê dikir hem ya dikirê bes belku ewana barê wana yê aborî gelek baştir bûye belkî ji bo Yanî her kesê barê wê aboriyê baş be lewendî hebûna. Her kesekê pêşê nedibî van lewendiya bikirîtin belku ew ê barê wan yê aboriyê baş Ji bo eda du cara sê cara bedil dikirin. Rast û bes ev renge lê hema spî hemî lewendî yan. Yê zalama bez yê spî ne. Rast. Bes yê jina dîf cilûberg. Dîf cilûberg. Dîf cilûberg bu nimûne yê te. Gelêkin ev cuda ye ji Rast e. O curekî di jî hey nike vê gavê. Hîn çi denefmen ew. Ew diyariya te ye. Rast. Ya parçekir ye ji gel cilûbergê dî. Nûke hendek şêwê di jî tên yanî di gel qemîsê jî tê te çê. Çêkirin yani te parçeyeke ji qemîsî nimûne ha ya virê ve girêdayî ve girêdayî ya wekî jina. Rast e. Gelek spas bo hewa. Demefte? Ne ne ne. Her çendek ku diyê biçûk ez navekem bas. Ne ne. Ev jî her di geleka biha bî defme û di her evê ji wekî diyariyên dî parêzîn. Gelek gelek spas bo hewa. Gelek spas. Şermîn xan, dîsan dubare hîn bi xêr hatin. Gelek spas. Zanîn tiştê can ew e ku hêşta ew milete zindî maye ku navê afireta bilind ragirtiye. Belê. Û nimûne nimûneka ji hemiyê bi sanahîtir dibêjim. Hemî gava dibêjin bîk û zava. Belê. Nabêjin zava û bîk. Nimûneka dî jî ku bêjim strana bîkê delalê bîkê gotiye, bi zavayê hêşta negotiye. Belê. Ma naye? Nav Kurda de helkevin de Şermîn xan Sitperwîn. Yanî hemî gava jin yê dane bilahîkê yên navdar kirî şûlê giran pê nekirîne. Yanî heta heta ku sêwera bîk û zava têt an belê yanî bi dewara tînan û bir dabêjinê ew bîkê ne. Behsê zava nekiriye. Axivneka hê dibêjin pişt her zelamekê serkeftî jineka serkeftî. Ev rast e. Dîlana bîkê delale çawa tête encamdan, çawa tête kirin? Bîkê delale an bûkê delale her du Merem pê dîlana bîkê delalê ye. Her cihek wekî xwe dêştê. Em bijînê bîkê delalê. Rêzbendiya dîlanê sivik e û pê rastê dest pê diket û bulayê çepê dişt. Û her wesa bi 12 pêngava jî pê têt. Û dîlaneke ku jin jî û zelam jî her dik encam didin. Min gelek hez li ser fêrbûna wê heye. Çi pê nevetin ez ê pîrbînî temaşeyê hewe kem. Demê hîn encam den evan li vîna yan jî vê dîlanê. Da ku bişim şêweya resen wekî dibêjin fêr bim. Gelek xweş e. Rast e. Nokê jî ez di stûdyoyê bo hewe hêlim. Bîneran dê stûdyoyê bo wan hêlîn. Em û ez û mamostayê me dê derkevîn. Em û hîn bi sponseriya Kavîn Group dê di berdewam bîn gel tîma vekulerin me. Hîn berdewam bin, serkeftî bin. Nûke jî bîkê delalê Ku wekî me nûke behs kirî 12 pêngava pê têt û bo layê çepê çîtin vî şêwazî dê dest pê keym şêweyekî resen dê encam deyn. Wate ez dibime serkêş. Belê su şermî nûke layê çepê ew dê bîte serçem. Serçem. Dê. Dest pê bikeyn. Erê. Êk. Î. Êk. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Heşt. Neh. Deh. 11, 12, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, êk. Erê. Gelek opsona heye û hîn hemî dê zî kafir bin. Nike diçîne qonaxa dîv de em dê bi şêweyekê gelekî hêdî encam deyn da hîn jî bi şên dîv me de encam den dîv de. Livîn livîn de encam deyn û hîn temaşey me bikin. Dirist. Nike bîkê delalê pê rastê dest pê diket ewil car vî şêwazî dibêjinê êk, du, sê, çar, pênc. Dê şeşê zivrîn, heft, heşt, neh, dehê dê pê xwe erdî deyn an jî gelek cara em rotiyê. Belê. Dê yazdeh înîne piştê her pê rastê, dozdeh careka dî pê çepê dê danîn dê bo sîngî zivrî nebe. Du careka dî bêjîn êk. Bes mamosta tiştekê ji bîr nekeyin do bi heval me arîşe çi nebin. Ev ê serçemkî destê wî yê rastê dikevte ser ve. De wextê zivrî destê te dirist kevte pişte. Dirist e. Qilîça wî yê destê rastê ser destê çepê ye. Careka dî berê xwe bideyne me em dê encam den livîn livîn do baştir bigirin. Tiyo berhevî ser. Belê. Î. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, 12 carek dî berê te kevê te sîngî ve. Belê. Nûke jî hevalan em dê encam deyn livîn livîn di hîndîv me de encam deyn bi wê qonaxê dê dest pê bikin. Hevalan nûke jî dê her şêweyekî giran encam deyn livîn livîn û di hîndîv me de encam den. Yanî pêngavayekê bo min e ez dê bi xwe hejmêrim mamosta Warhil dê bo hejmêrî. Tamam. Dê yalla. Hînd hazir in? Belê. Dê yalla. Î. Êk. Êk. Du. Du. Sê. Sê. Çar. Çar. Pênc. Pênc. Şeş. Şeş. Heft. Heft. Heşt. Heşt. Neh. Ne. Lê dan bû erdî 10. 10. Careka dî 11. 11. 12. 12. Gelek baş. Dest xwe. Nuke jî diçine qonaxa dîv de em dê pêngav pêngav encam deyn her bi şêwekê hêdîka û hîn dê gel me encam den. Wate em û hîn pêk ve. Dirist e? Dê. Amade ne? Giran pê rastê amade bin î. Êk. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Heşt. Ne. De. 11. 12. Gelek baş. Hevalan nûke jî diçine qonaxa qonaxeka dîş qonaxê me fêr kirinê. Hevalan dîlana bîkê delalê dê nûke ser wirdekariyê di wê axivîn. Çunkî her dîlanek bi wirdekariyê xwe can bît şermîn mane. Livîn livîn ka çi wirdekarî hene em dê nûke ser axivîn. Demê me pê me yê rastê çît bû layê çepê dê serê me gel zivirît. Her layekê pê me bû layê dî biçît dê serê me gel pê me yê to çîtin. Vî şêwazî. Berhevî sit? Belê. Î. Êk. Du. Sê. Çar. Pênc. Demê pê pê me li vîna pêncê livîtin bûlayê pêş tê, serê me jî bûlayê pêş tê û destên me jî vî şêwazî bûlayê pêş tên. Belê. Pênc li vîna pêncê. Şeş gel li vîna şeşê dê destên me çine piştê vî şêwazî. Fişandineka biçîk dê çûkê te de çêbî. A vî şêwazî dê zivrîn bûlayê çepê. Carekê em muhîm pêy ve heta li vîna şeşê dê encam deyn. Amade ne? Bibûre mamosta berî em pêk ve dest pê bikeyn. Demê tu pê xwe tavije rexa her dîsa şikandineka çokê te de pê te dibilind bît. Dirist e? Tu çê jî rast jî pavijî bo lay. Î. Êk. Ser. Du. Ser. Sê. Çar. Pênc serê te bû. Şeş, Dê zivrî destê te êk bû pişta te vî şêwazî êk jî yê rast e bû pişta hevalê te. Temam? Careka dî em dubare kîn. Dê. Gel selîqaya dirist. Gel hejmarê êk, du, sê, çar, pênc, şeş. Hazir be. Î. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş. Gelek baş e. Piştî pêngava şeşê meya hey, heft, heşt, neh ka giraniya leşê te dikevte ser kîş pê nûke dikevte ser pê meyê çepê dê çîne xarê da pitir harîkariya min biket ku ez pê xwe heyl erdî bidem. Dirist e? Nûke em ê digeştine pêngava nehê pê te yê çepê li singî heke min got î pê xwe pişta xwe dê çemînî pê xwe yê rastê dê bilind key û dê li erdî dey. Wata jimare deh zarbeya lêdana pê ye bo erdî. Belê. Hazir be. Î. Ne. De. Careka dî. Dibijim ne, diçîne xar de, lê dane. Hazir be. Î. Ne. De. Careka dî. Êk. Î. Ne. De. Gelek baş e. Me gotî pêngava nehê, dê pişta me çite xar, pêngava dehê dê pê xwe bilind keyn û dil erdî deyn. Pêngava yazdê pê min ê rastê dê çite piştê û me du lîvînê teyn bes bi hejmarekê ne ew jî pê çepê he dê bijî çep, çep, rast. Bes gelekê bi lez e. Bes geleka bi lez e. Vî şêwey. Dim dim tek. Dirist e? Em dê ji pêngava pê şeşê çîn. Me ya gotî pênc me pê xwe îna singî. Nûke dê pêk ve encam deyin. Î. Şeş. Heft. Heşt. Neh. Pişta me dê çem yêt. 11. 12. Do careka dî bêjîn êk. Yanî 12 vî şêwe ye. Do careka dî pê min ê rastê bilind bîte. Nûke carekê dê hemiyê pêk vekeyn em muhîm pêk ve dê encam deyn bi şêweyê dirist. Û digel we wirdekariyê me nûke nîşewe de. Dê êk. Î. Êk. Du. Sê. Me got dê çûkêt meşkên. Çar. Pênc. Singî. Şeş. Heft. Heşt. Ne. De. 11. 12. Î. Gelek baş e. Dest xweş. Nûke jî ez bêjim berev qonaxa dûmahîkê fêr kirine bana. Belê. Berev qonaxeka dî dê çîn ya dûmahîkê digel muzîka wê. Î. Serê te. Dîlana Bîkê Delalê dîlaneke ya şadiyê ye ya xweşiyê ye. Encamdana wê û hem strana wê bo Bîkê hatiye gotin û bejna bola Bîkê hatiye gotin lê ew xelkekê beşdar di nav wê şahiyê de encam dide. Ew ê û Bîkê, dîlana Bîkê Delalê û Bîkê bi xwe çi peywendî pê ve nîne. Wate Bîk encam nadet. Ew xelkekê beşdar di şahiyê de ew encam dide. Dîlana Bîkê Delalê dîlaneka şadiyê ye ya xweşiyê ye. Wate peyvê di wê an dê girêdayî bîkê bin, dê bîkê ve hatibine gotin yan jî dê bi zavayê ve hatibine gotin yan jî dê bi wî xelkî ve hatibine gotin ev ê beşdar bûyî. Livînê di bîkê delalê an dîlana bîkê delalê bi xwe çi peywendî bîkê delalê ve nîne. Bes pê gotin ya bîkê ve hatiye gotin. Dîlana bîkê delalê dîlaneka kurdî ya resen e. Lê devera nihêlê xwe yê lê kiriye xudan, wek xudan yê pê hatiye derê û yê şiyayê parêzî di heta nûke. Belkî gelek deverê dijî bikin bes po devera nihêlê yê lê bûye xudan. Dest xweş. Hat. Dest xweş herdem. Gelek baş e. Bêguman hemî dîlanê di kurdî gelek dixweş in. Bes cêwazî di navbeyna dîlanê dî û bîkê delalê ritmê wê cêwaz e û lîvînê wê jî cêwaz in. Û ez bi xwe dibêjim dîlana bîkê delalê dîlana wa kesa ye ev kesê sivik. Ev ê xwedan leşeke sivik û bişên vê dîlanê bi diristî encam den çunku gelek livînê tê de û gelek xwe helavêtin ya tê de. Hemî dîlanê di kurdî şêk û du ciyawaz in. Taybet dîlana bîkê delalê taybetmendiyê di xwe yê cidayê di heyn. Bo nimûne Şilayê çêjê ve, şilayê ritmî ve, şilayê livîna ve û ez bi xwe dibêjim dîlana bîkê delalê dîlana kesên dahwatkar e ku bi tenê ew çên vê dîlanê bi diristî encam den. Hî. Dest xweş. Bûkê delale rabe xwe kar ke. Delale bûkê rabe xwe kar ke. Li destpêkê min hizir kir ku ev dîlane taybet e bîkê ve. Belê piştî ku min ev dîlane dîtî min zanî çi pêkvegirêdan bi vê dîlanê û bîkê ve nîne. Ji ber ku ev gelek pêngav û livînên bi zehmetê tê de. Nûke jî em û hîn digel dîlana Bîkê Delalê bi hemî wirdekariyên wê ve bi cilûberg, stran û dîlana wê ya resen. Hîvîdar em hefteyeka pir şadî derbas bikin. Heta em û hîn xelekeka nî li heman cî û heman dem bi sponseriya Kavîn Group digehîne êk, daxwaza tenduristiyeka baş bo her layekê dikim, bimînin bi xêr. Sîsina kalber garê Xezaluka min jarê. Hey sîsina kalber garê Xezaluka min jarê. Hay laya da berhîzarê Xezaluka min jarê. Hey laya da berhîzarê Xezaluka min jarê. Hey xezala çake reşem Xezaluka min jarê. Xezala çake reşem Xezaluka min jarê. Hey hamaluka pir nexşem Xezaluka min jarê. Hamaluka pir nexşem Xezaluka min jarê. Kedera.